Belê. Dem baş, ez niha li komelgeha Girzerik im li başûrê Çiyayê Şingalê. Diyar e ku piştî vegeriyana beşeke xêzanên aware ji kempên Herêma Kurdistanê bo nav komelgeha Girzerik, diyar e ku rêkxirawên komelgeha medenî rabûyne bi vekirina yekem baxçeyê zarokan ku her ji berî cînosayda Êzdiyan jî li sala 2014 baxçeyê zarokan li vê komelgehê nebû, di niha jî de ku piştî beşeka xêzanan vegeriyayin cara yekê ye ku Baxçeyê zarokan li vê komelgehê dê de vekirin bo zanyariyên zêdetir bi min re birêz Nayib Sefrî Serokê Rêxirawa Sunrise ku ji ba wê rêxirawê ve ev baxçe hatiye vekirin. Kak Nayib Sefrî dê ji me re bêjî gelo armanca we ji vê projeyê çi bû dîsa jî ev proje wê karibê heta çend zarokan xwe ve bigire kerem kir. Berî her tiştekî ez gelekî memnûnê hidûra wey me. Weke rêxirawa Sunrise hewa piştî 2014 û îbada 74ê bi serê miletê me de hatî me mihawile kir em dema zaroka bikin ji ber zarok yek ji wan mecmûeyê gelekê dinazikin li xilala şera û herba de gelekê Bagaryana heta malbatî bagarana girzelek zêdetir bê û xelkê me bikir vegeriyan ser ax û malê xwe lîn gelekê muhima girzerek careyeka dî Hayat tê de vegeriyê. Li vê derê em ê mesaheyeka van zaroka wefirînin heke li wê derê bikaribin bielimin û û û hem wextekî terfîhî li vê derê derbas bikin. Ji ber hûn jî zanin û ez zanim wextê hûn hatîn belkî çavkê kamîra we jî gelek êş û azar û di vî gundî dabine xweyakirin ji ber bi tiriş ji 90 sedê ji vî gundî î wêran e. Xwe bi rastî jî belkî mesel niha malek vedgeriyê li fer'ekî kamil de ew mala bi tinê ye. Belkî gelek xelk nizanibin heke tetîra vê li ser heyata zaroka çend e. Kak Naîf heke weke rêkxirawên medenî hûn ê çawa karibin ji bilî vekirina baxçeyekê zarokan hûn çawa karibin jiyanê careke dî li vê komelgehê vegêrin ew malbatên ku venegeriyayîn bikaribin careke dî vegerin jîngehê jê re xweş bikin. Bi rastî niha wesetê munezemata tehediyê gelekê mezin hene ji ber hûn zanin ku qeraratê weka em bêjin berî çendekê hatine dayîn û deam sekinandî mujtemaatê weka gundê Girzerik û mujtemaatê weka ke mujtemeyê zî bi şekil am wê zerereka geleka mezin lê bê lên gelekî zû bû ke ev deam bêne sekinandin ji ber xelk bi tir Niha wek em bêjin dexit ketiye ser wan de tewî vegerine cihwarê xwe û bi rastî jî ev gundê me ne muehil in ke xelk new'an ma tewî vegeriye bes yani ke new yani heleka bêjina abtinê niha heta wekû yani ke rêxirawa Sunrise me dest bi vî karî kir ke weke xelkê vê minteqê û xelkê vî mujtemeyî bê heke munezemeyeke alemî a mewcûd bê dema me bike ji ber wexta em bi xwe Rabina ser xwe û bi rastî min dest îşare wê bidim mecmueyeka diya munezemata li vê derê çend medrese çêkirîne mistewsif ev tiştekî gelekî baş e bes hîç ihtiyacatê wan hene wekû du destxweşiyê em li karê wan dikin hinek munezeme mala ava dikin ji xelkê re ev meşrûekî gelekî muhim e û ev hêvî li dine xelkê me heke careka dî vegerine gundê xwe. Gelek memnûn birêz Naîf Sebrî Serokê Rêxirawa Sunrise bi min re bû belê Weke diyar ku ev cara yekê ye baxçeyekê zarokan li komelgeha Girzerik dête vekirin ew jî weke handanek ji bo xêzanên aware ku careke dî jiyana awariyê bi cî bihên û vegerina ser mal û milkên xwe li komelgeha Girzerik li başûrê Çiyayê Şingal bin. Husên spas bo to spas bo mîwanekişt.